Merhaba ji temaşevanên hêja. Di disa di bernameyek nû de ez û mêvanê xwe yê hêjam li pêşberî we ne. Mêvanê min îro bi rastî mêvaneke gelek ciwan, hevalek jin e û bi dengê xwe, bi awaza xwe ez dibêm ga li bajarê ku lê dijî yanî li bajarê Mersînê û li van de re gelek jê tê hezkirin û bi rastî jî dengê wê li gor ciwaniya wê, hunera wê bi rastî gelek qedirbuha ye. Dîsa li ser tembûrê rêdûr bi me re ye. Hûn di bernameyek dî de jî ez bawer dikim we me kiribû mîvan dîsa bi tembûra xwe bûbû alîkarê me. Dîsa rêdûr jî bi me re ye. Ez destpêkê dixwazim bêjim Reyhan tu bi xêr hatî. Gelek spas xêra Ser çavan re hatî. Dîsa rêdûr tu jî bi xêr hatî kekê can. Belê. Rêdûr em destpê bikin kî te nas bikin em ê paşê bi Reyhan hîna berfireyên me wê naskirinan kê bi berfire be bi kurtasî gel te nas bikin. Tu çi kur ji kurî rêdûr? Ez Batmanî me. Ez Batmanê dayik bûm. Ji 2010 ve ez hatime Mêrsînê. Mala min vê de ye ez vê de. Xebatê çand û hunerî dike aniha li vir. Ne wisa komek we heye koma muzîkê ew e? Kome heye Rûmet Muzîk. Rûmet Muzîk. Ez bağleyê grûbekî me. He ser xêrê. Belê. Serkeftinê ji te re dixwazim. Em ê bi navê de cana belkî em ji xwe hinekî sohbet jî bikin bi te re jî. Tamam. Reyhan, mêvana min a hêja û delal. Tu bi xêr hatî ser çavan bi rastî jî ji ber ku havîn e û pêşe cejnê jî hinkî vê demê zêde bernameyê te jî zêde hene. Nava vê zêdahiyê de nava vê xebatê de bi rastî te ji me re cî veqetan em gelek gelek spas dikin ji bo beşdarbûna te. Ez gelek spas dikim we me kirine mêvanê xwe memnûnê we me. Sax bê tu her evî. Hinkî em te nas bikin Reyhan kî ye ji ku ye? Reyhan Şirnexî ye. Ez Şirnexî im. Ev heft sal ez vê îşê dikim. Belê. Karê muzîkê dikî li ser çand û huner dixebitî. Ez çawa bêjim? Yani heft sal e tu vî kar belê. Heft sal e tu vî karê dikî hîna pirî ciwanî jî bi rastî te bi zarokatiya xwe dest pê dikir gelo? Belê. Yani her keyfa min ji vê xebata muzîkê re teht. Ez wexta ez hatim Mêrsînê, ez ner vê dê bûm, ez Iraqê bûm, ez heft sal bi ez hatim vê dê. Min dest pê karê muzîkê kir, zêde keyfa min jê re hat. Gel mamosteyê min hebû. Belê. Mesûd, ez gel wê de tamburê min lê dixist. Belê. Bêje min jî got, wê jî got ka cî bêje berdewam bike. Wexta min berdewam kir gotê gel min bê dawatan. Çawa wisa got min jê pêşî de ez tirsam, min got belkî ez nekarim, neşêm. Belê. Heyvek du heyv ser re çûm jî ku bilanê. Min jî dest pê kir. Xweş derbas bû. Ya yekê gelek xweş bû. Gelek xelk Ecibandin. Wê jî cesaret da te hinkî. Newsa hinkî dilçak bûyî ji dûyî warî de. Min jî berdewam kir. Cara pêşî mamoste Mesûd tu hatî cem wî ji bo tembûrê dersa tembûrê hinkî dida te. Wisa te xwe keşf kir ne wisa wisa te hinkî xwe nas kir dengê xwe nas kir. Gelek xebata wê jî heye gotî min gelek vê aciz kiriye ez zanim. Mamoste Mesûd em silava jê re bişînin ji vê dê. Bi rastî keda wî heye li ser te jî. Belê em bi stranekê dest pê bikin em ê dîsa sohbeta xwe berdewam bikin dibe? Belê kerem ke tê çi ji me re bêjî? Em ê hindek şewere hinek dawetê ênî pêşê pêş çavê we. Erê hinkî zindî em dest pê bikin em ê berdewam bikin ne wisa? Tamam kerem ke. Fatime zalime maş kenge heya kenge Fatime leley zalime kiras fisal heft renge. Ey Fatime leley zalime her dahişkane razay. Fatime zalime mele çangay pivazay. Los wa los wa los wa roy loy los wa ro los wa los wa los wa roy mal helamoy. Bilind re naçin ey lala swara Çay bilind re naçin ey mal helamay Tu neçere katen ey layla swara Tu neçevre katen ey mal helamay Swar me xaze egîd ey lala swara Natirse ji mirin ey mal helamay Hespê swarem kime dey lala swara Canya swarem kime dey mal helamay Le canya swar kime dey lala swara Nalu hefsara gire de mal helamay Vay malam barker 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 lele hecere Malam barker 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 xefsane teyzere Malam barker horay horay lele hecere Ele barker horay horay xeftane teyzere Govengre da çitan dar eylele hecere Govengre da çitan dar xeftane teyzere Vay malam barker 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 lele hecere Malam barker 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 xeftane teyzere Govengre da çitan tarker lele hecere Govengre da çitan tarker xeftane teyzere Her hebî dengê te sax be. Bi rastî li gor vê temenî ev devoka herêmkî a hêla Şirnexê bû ne wisa? Belê. Ya bi rastî milê Botanê wê bêjin awaza wê, dengê wê ew devokê tişkê cî gelek gelek cuda ye. Ez te pîroz dikim yanî hevalek jin hewqas ciwan û hewqas nava çandê de mezin bûye ya bawer ke yanî tişkê pîroz e. Gelek spas mamoste. Serkeftinê dixwazim ji te re. Her tim pêşiya te vekirî be, her tim pêşiya te vekirî be. Ya we jî, ya me hemiyan jî hemû jinên me yên Kurd, yên xwişkên me hemû rêya wan hemiyan jî vekirî be. Amîn înş. Belê Rihan can, ez dixwazim zêdetir hanê em ê sohbet jî bikin ama em ê muzîkê zêdetir berdewam bikin. Ama ez dixwazim viya jî bipirsim ji te. Gelo nava malbatê dê ku hunermend hebûn tu kî xwest bandor li ser te kir ev devok û ev gotin kî bandor li ser te kir? Yê mala me de dengê wan hemiyan jî xweş e, îşê min xweştir jin. Bes kes mesela. Kesî xwe lê neceriband. Erê, ne ne me carek got em ê çê bikin. Belê. Bes destê xwe jê kê got ne bide dora te bi tu ya xwe bike em ê bînin paş te demê te temaşe kîn. Va dengê hemiyan jî xweş e yê mala me de yê dayika min jî gelek xweş e. Dengê wê jî nas e. Înşallah em ê vê dikin carekê me jî bikin mîvan. Înşallah wê jî pêş bibe alîkariya wê jî bike. Em ê car wê jî înşallah bikin mîvan. Dest pê kir hemû destekê wê jî alîkariya min bûn wala ez ti can heqê wan naxwim. Gelek gelek dest gotî alîkariya min kirin. Min jî Pêşiya te gelek vekirine. Ne wisa alîkarî Belê kirine belê pêşiya te? gelek. Mes ne wekî malbatê gelek jî hin mesele nik me de çawan bêjim te berê xwe nadinê mesele adî berê xwe nadinê. Bes yê me ne wisa bû. Bi rastî jî milê botanekî pêşketiye di vî warî de. Her çiqas em bêjin milê botanekî dûr be jî dîsa jî ji ber ku ji asîmîlasyonê jî hinkî dûr e. Belkî ji ber wiya ye ama bi rastî jin wê de hinkî cuda ne. Yanî pêşketî ne, dîsa pêşîvaniyê jî dikin. Bi taybetî jî çanda kurdî li ser çandê gelek pêşîvan in jinên milê botan. Yanî em we pîroz dikin bi rastî. Bi taybetî malbata te em silavê xwe ji wan re jî bişênin. Dîsa ji dayika te re em bi taybetî silavê xwe jê re jî dişînin ku qas pêşiya te vekirine. Em hinkî serê vê mijarê em hinkî xeber bidin ama Em straneke dî guhdarî bikin. Zêdetir ez dixwazim ev dengê xweş hinkî temaşevanên me guhdarî bikin. Belê, kerem ke. Mînaviya ser pelanî wekê bayê Zagrosanî Mînaviya ser pelayî Wekî bayê Zagrosanî Wez girtiyê evîna te me Wez hêsirê evîna te me Tu vê şê qet nizanî Tu vê derdê qet nizanî Mam li hêviya te mam li benda te ta ku nebînim vê canî nadim mam li hêviya te mam li benda te ta ku nebînim vê canî nadim. Dilên du te hat wan çiyan Meşyan li dor dor geliyan Dilên du te hat wan çiyan Meşyan li dor dor geliyan Me bi hezaran heval ditin Me bi hezaran heval ditin Yekî mizgîn yekê neda Yekî xeberek xweş neda Mam li benda te mam li hêviya te ta ku nebînim vê canî nadim Mam li benda te mam li hêviya te ta ku nebînim vê canî nadim. Her hevî deng li dinê vê gelek gelek baş bû. Biburin. Belê gelek gelek spas. Hevalê me yê ku li pişt kamerayê ne jî pir bala wan dikişe wan jî lê dicoşte wan jî lê di çepikê xwe pêşkêş dikin. Bila em jî spas dikin. Belê Rêhan can. Yani nava malbatê de me got yani kî malbatê de nêzîkî çandê bûn daweta xwe jî daweta wan dihatin gotin stran mal mes dayikê te ango metê te yani ev çand nava de jî heye. Li dawetan bi gotin û bi dira bê orkestra bê tembûr. Em gelek wer dikîn pêşî yanî gotî pêşe dawetê zaten sê roj mala me dawet e. Belê. Pêşe dawetê roja dawetê pêşe wê sê roj mala me dawet e. Em hemû jinên me zilamên me hema yek kom dibin. Xwe amade dikin xwe germ dikin ji bo dawetê. Dubare dikin. Belê. Yani ew gelek tiştê wisa gelek me de çêdibin. Gelek keyfa me zêdetir ji wê çend ya gotî wê ey çawa bêjim te. Hingî di wan daweta pêşiya daweta du amadahiya de dibêjin hev vedigerin wisa wer ji hev dû wergirtine. Ew zilamên me dibêjin em jin yani em dibêjin ew li me divegerin. Yani pêtir keyfa me ji van tiştan re têtine. Pêtê em ser vê sekinîn. Mesela wan re zêdetir ser henê wan pêşiya henê an jî çi curê mesela muzîk hene ê ji bo yê zava hene xuya dibin hemamê ne wisa? Dîsa ser henê. Zemanê berê de hebû strana dê bikene toz ew gelek dibêjin wextê zava dibirine hemamê wan de ew stran gelek wisa jê re digotin. Niha de bes niha zêde kar nayênin erê erê hema ew qas wextê hina bûkê çêdikîn ew em jê gel wê dibêjîn. Wextê henê çêdikin jin bi tenê ne mêr jî hene wextê ku li ser henê dibêjin. Hene hene ew tiştê mesela cuda cuda nîne gel me. Ne wisa. Li hinek herêma cuda ne mesela jin bi tenê li ser henê dibêjin û dîsa tenê jin hene bûk û tenê jin hene dibêjin mêr ne li wir in. Li aman milê bota ne bi reng tevlî hev bi hev re dibêjin. Erê. Ne cem e em hemû hev dû re dibêjin. Yan canan pêşiya dawetê di roj em bûkê têne nav bena xwe de em jê re henê çêdikîn pêşî de lê dîn. Di cara henê dikin. Erê. Ew wisa yanî tiştê gelê bi keyfxweş e. Tiştê gelêrî zaten her zeman gotî hemû dem pêş çav in. Got em ti ji eslê xwe ji bîr nekîn. Çanda xwe ne wisa çanda xwe zimanê xwe. Belê. Belê gelek gelek tiştekî gelekî xweş e. Bi rastî bi vî awayî jî mesela bala xwe dema ku min didinê de îro çanda kurd gelek pêşketî ye. Belê. Me ez ê bêjim li gor vê qasê ku ji bajêra dûr ketine, ez ê bêjim ji Botan ango ji herêma Amedê wan de ra dûr ket biketibin jî çi hatibin metropolê Tirkiyê jî lê belê dîsa bi çanda xwe dijî. Mesela bajarek wek Edenê wek Mersînê dema ku mirov dibîne bi cil û bergê xwe dîsa bi wan stranên xwe bi rastî jî tişek gelek cuda ye. Yanî çanda xwe dijîn. Yanî qewmekê ku li ser çanda xwe ser zimanê xwe bisekine jî helbet pêşeroja wê jî givekiriye. Ronahiye ne wisa? Belê tabii aynen. Belê em çi guhdarî bikin? Em çi bêjîn? Ez dey nakim em strangê gelek kevin em ji we re bêjîn. Herêmkê pir baş e. Belê. Keremkê. Wez dey nakim dey nakim Delale dine dey nakim. Kafiya şem şem çeynakem Keç kake dine deynakem Ledile lava kulnakem Delale dine deynakem. Mal bave ji nakem keç kake dine deynakem Wezera xwe venakim Delale dine deynakem. Dora denkirniye. Vez deydikim deydikim delale dine deydikim Vez deydikim deydikim Geç koke dine deydikim. Kofya şem çeydikim Keç koke dine deydikim Ledile lava kuldikim Delale dine deydikim. Mal bavê ji bîr dikim delalê dîney deng dikim û ez zêra xwe vedikim delalê dîney deng dikim. Her hebî. Bila ji milekê de na zewic ji milekê de ez zewicim. Bila ji Mala bavê ji bîr dike zêra bi xwe vedike mala bavê ji bîr dike. Belê. Rê dûr hinkî em bi te rê sohbet bikin. Tu ji kengî ve di nava hunerê de yî, ji kengî ve tu li tamburê dixî? Wala ez ji kengî ve tamburê didim, neh salê min çêbû ez tamburê didim. Ez zarok bûm zav dixwestim tamburê dim. Bavê min hê ez piçûk bûm min re sazekî çêkiribû. Ez welî xwe dielmandim, piştî wênaya ez çûm qursê, saza qursê. Ez welî dest pê kirim. Ha ya vêga ez lê didim. Tu ji xêne li tembûrê ti amûrê dî muzîkê dixênî? Gîtar heye, erbane heye. Aa bi rastî. Welê ez lê didim. Maşallah gelek pêşketî. Piçek orqe ye ama ne zêde profesyonel. Belê. Ez te pîroz dikim. Bi rastî jî tiştekî gelek xweş mesela du hevalê ciwan li ser çandê, li ser muzîkê xebatê xwe dikin. Bi rastî jî gelek girîng e. Dema ku em îro bala xwe didin ciwanan di nava zagon di ser zagona dê ser di nava xebatên ez dibêm ji rêzê ve bi rastî ji çanda xwe dûr ketine, ji kesayetiya xwe jî dûr ketine di nava di nava pergalê de ne bi rastî. Ketine nava pençeyên pergalê de. Yanî we hinkî xwe xilas kiriye û yanî dema mirov roj dinêre diyar e ku hûn bi çandê eleqedar dibin. Diyar e ku hûn li ser bingehek gelek xurt û gelek pîroz in bi rastî. Yanî ev yanî li sifetê we jî. Yanî bala xwe daye wê dê jî bi rastî ez we pîroz dikim. Gelek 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 baş e gelek baş e ez we pîroz Ji bo ciwana tu dikarî çi bêjî? Yanî tu pêşniyarê ciwanan dike çand û huner û xebatên xebatên bî rengê. Ji bo ciwanan ez ê bêjim tu dikarî pêşniyar bike tişkî baş e çawa ye? Ya ser muzîkê? Belê muzîk be ez ê bêjim şano be çi dibe yanî? Yanî vêga muzîk tiştekî gelek xweş e. Belê. Yanî ez wêna mesela dil dibêjim. Belê. Yanî Yê ku yeteneka wan nîn be jî mesela wiraşmîş be dikare en azdan tiştekî bike. Rast e. Yanî gencên vêga jî ez wana dixwazim mesela îlekî ne ser muzîkê mesela çi de dikaribin kar bikin Belê. bila xwe bidin wî alî. Belê. Bila li ser çand û huner û wan bisekinin hinkî. Aynen. Gelek spas dilê te sax be rê dûr. Gelek sax be. Belê Rihan can. Yani ez te zêde te nasekinînim. Ez ê ez ê li te guhdarî bikim zêdetir. Em berdewam bikin. Em tişkî dî guhdarî bikin. Bila me dîsa sibavekê bêjî. Tamam. Vê carê evînî dest pê. Belê. Bu evar cardım bu tarih Baran te sermendi bari Cibikim jbira min maçi Jbira min maçi Oy oy jbira min maçi Cibikim jbira min maçi Jbira min maçi Jbira min maçi Radibim tu tey bira min Dironim tu tey bira min Çi bikim ji bira min naçî oy oy ji bira min naçî. Ev çend sal çêbû ku tu ji ber çavên winda bûn. Nizanim ev çend sal çêbûn ku tu ji ber çavên winda bûn. Çi bikim ji bîra min naçî Ji bîra min naçî oy oy Ji bîra min naçî Çi bikim ji bîra min naçî Ji bîra min naçî oy Ji bîra min naçî Radibim tu tey bîra min Dironim tu tey bîra min Çi bikim ji bîra min naçî oy oy Ji bîra min naçî Radibim tu tey bîra min Dironim tu tey bîra min Çi bikim ji bîra min naçî Ji bîra min naçî. Herebê herebê. Stran a kî yê? Wextê min guhdar kir ya Îbrahîm Rojhilat bî. Ha Îbrahîm Rojhilat got. Belê. Dengê te sax be. Herebê bi rastî. Stranek gelek hestiyar û gelek xweş bû. Dengê te sax be. Pir dengê te jî tê bi rastî. Pir xweş ê şîrove dikî. Herebê em ê dem silav bişînin ji Îbrahîm Rojhilat re jî. Bi rastî hevalek me gelek kevne demek dirêj. Em bi hev re xebatê çand û hunerî jî me cî girt. Em bi hev re em rabûningî. Em wî jî silav bikin Îbrahîm Rojhat em ê dê em silavê xwe jê re jî bişînin. Belê. Silavên germ jê re bidin. Belê. Rehan can ez dixwazim bipirsim yanî jinên hunermend ku bandorê li ser te bikin hene gelo tu tu ji kîjan hunermendê jin zêdetir feyz digirî ango tu li bin bandora wan de dimînî? Aliyê dawetê ve wan? Aliyê de stranê ku tu nêse dema tu strana guhdarî dikî tu zêdetir ji kîjan jinan hez dikî yan kîjan bandorê li ser te dikin? Yanî hunermendên me yên nemir ji xwe Belê. Eyşê Şan û Leyla Îşxan ew hebûn. Belê. Gelek û gelek keyfa min ji wan re hat, min gelek guhê xwe dayê. Ya niha aliyê huner yê dawetê de Belê. zê bêhtir keyfa min wisa ji Hozan Menîce heye. Ez gelek gelek û gelek hezê dikim. Belê. Ez zarokatiya xwe din berê xwe dayê, ew wisa mezin bûm û her gel wê dest pê wisa ev eydî hat dilê min de, ev hîsê hat dilê min de. Belê. Ez gelek guhê xwe didim Hozan Menîce, gelek keyfa min jê re tê. Belê. Aliyê hunerê wê de bit, yê ehlaqê wê de bit, gelek keyfa min jê re tê. Osan bêhtir Silavê xwe jê re bişîne. Belê aynen. Vê bernameyê de me gelek silav şandin. Ez ez zêde heyecan im, ez zêde nekarim wisa hûn bênin bîra min. Silavên min gotî ji vê de ji Mêrsînê heta Hekor ji bo xwişka Menîceyê re heye. Ez gelek û gelek heşte dikim tu zanî. Yanî qiraetê te, stranê te ku tu dibêjî diyar e ku bandorê li ser te dike. Erê gelek. Di warê çandê jî ew jî diza ji xwe milê botan e. Eynî bi awayê te bi qiraetê te bû awayî. Bi rastî jî diyar e ku hingî di bin bandora wê de dimînî yanî muzîka te ku tu çê dikî tu di bin bandora wê de tu dimînî mayî. Gelek hêja ye, gelek xwişkek hêja ye, gelek hem ehlaqê wê de hem îşê wê de jî. Belê Rihan can, em li çi guhdarî bikin tê çi ji me re bibêjî? Em ê vê çaxê biçin ber çiyan. Ber çiyan, kîjan çiya? Ama kîjê bî amara. Kîjan be, tamam. Tamam em li guhdarî bikin, kerem kin. Kerem kin rê dûr. Ber çiyan al ber çiyan teli eyşan el ber çiyan Ber çiyan hal ber çiyan teli eyşan el ber çiyan Vay ketme destê cindiyan Têlî eyşan el berçiyan Heliyam jerdey cindiyan. çiya Têlî Eyşan el ber çiyan. Erê. Navdaran navdaran Têlî Eyşan el navdaran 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 Têlî kovare navdaran. Heliyam jerdey diyaran Teli eyşan diyaran Koştum derdey diyaran Teli mercan robaran. Zozanan hay zozanan Teli eyşan ey zozanan. Zozanan ha zozanan Teli mercan ey zozanan. Heliyam jerdeydi canan Teli eyşan ey zozanan. Koştum zerdeydi canan Teli mercan ey zozanan. Her hebî, her hebî. Zor spas, malava. Rehan can, ez dixwazim bipirsim, yanî xebatê te klîbê hene? Anha ku li ser xebatê te yanî li ser klîbê ango stranê we ku li ser xebatê dikin heye gelo? Sê klîb min çêkirine. Sê klîb. Yekî dijê mayî, yek di dujê mayî, tê jê de. Ew her sê klîbê ku te çêkir stran ê we ne an yê ku min dizanin tu ew şîrove kirine jî nû ve? Ne, anonîm e. Yek tenê du qiteyên wê yê min in. Belê. Çend şîrîn e. Belê. Gotinên wê hin jî yanî ne hemû yê Romê Herkî bî. Belê. Yê dî min bi xwe nivîsîne. Ê te te nivîsîne. Yanî çend stranê te ku ê ku te nivîsîn de hene ku tu dibêjî? Ez dawetê de gelek dibêjim. Ez xwe çê dikim dawetê de lê bes klîbê de. Ê çê nekir. Yani tu daweta de dibêjî xwe ber dibêjî çê dike. Ama li ser xebat ser klîp çê nebûne yena xebatê klîbê çê nebûne. Tu dikarî bêjî me re bêjî ê ku te klîp çêkir kîjan stran te çêkirin klîbê wan? Strana pêşî de Êvare Reba Memo. Êvarê Reba Memo. Erê ew gelek hat guhdarkirin ji xwe. Ew strana dî re çend şîrîn hebû ew milê Iraqê wekê wan yanî edetê wan bî gorî stran gorî wan bî. Yê dî vo hiçkî jî Mercê strana Mercê. Mercê jî jinek e ew gelek ez zarokata xwe de min hez Stranên gelerî ne ev ne wisa ku nava gel de tên gotin. Belê yê gelerî ye. Belê. Û Elî Evrikî deng an yanî Ew bi deng kiriye. Bi deng kiribî lê bes ne ya wê ye. He. Me berê xwe dayê. Min wê vê dîvayîçkê de ew e. Yekî dî jê maye ew jê tirê de kode ew jê xwe Xebatê hez amadehiyê wê hene klîbê. Fikrê çi demê yanî heta çend meha wê derkeve pêşberî ku temaşevanan? Ya dîvayîçik? Belê ya ku em çê dikin. Heta mehekê wisan. Mehekê dî wisan. Mehekê dî bila temaşevan guhdariyê te bikin. Te temaşe bikin. Li ser YouTubeê were weşandin ne wisa? Erê. Kanala YouTubeê. Peki. Kanala te YouTubeê heye bi xwe? Heye. Bi çi em dikarin mesela temaşevan dikarin dema ku lê bikarin bi çi bêjin? Reyhan Kaya wextê tê nivîsî zaten kanala me derdikevit belê. Ey baş e gelek baş e te pîroz dikim rastî jî. Rêya te tim ronahî û vekirî be. Gelek sax bî mala te ava. Belê kerem ke tê ji me re stranek te yanî min got me îro te kirî mêvanê bernameyê xwe em wisa te naşîne me hema li te guhdarî bikin. Kerem ke kerem ke tê ji me re çi bêjî. Vê carê çûn em ê çin Cizîre em ê bên. Tamam kerem kin. Hey lolo mîro. Hey lolo mîro, loy loy mîre Cizîre. Gay lay lay mîre Cizîre way Sed siwar çeke leylê ber berê mîre way. Hey la la mîra hey la la tu xudan dîwanî way Ez benî begay lay lay tu xudan dîwanî way. Girtiya digrî lay lay suçan nizanî way Celad kafir e ley ley tu mislimanî way. Hey la la mira hay lay lay tu xudan meclisi vay Ez beni begay lay lay xudan meclisi vay. Girtiya digrî lay lay suçan napirsî vay Celad kafir ey ley ley tu mislimanî vay. Her hebî her hebî. Her hebî sax bî. Rehan can, muzîka kurdî tu ser çand û muzîkê hûn xebatê xwe jiyan xwe ji bo te jî dîsa ji bo rêdûr jî hûn jiyana xwe bi vî awayî berdewam dikin û gelek ciwan gelek hunermend ji bo wek we jî hene. Yanî wek jinekî zehmetiyê te çê dibin gelo yanî dema ku tu bi vî muzîkê tu çê dikê tu bi çandê eleqeder dibe tu zehmetiyê tu tevlî rastê zehmetiyan tê? Yanî zehmetiya min zêde stran gotin ez ser sehnê eger gelek gelek dirêj dibe lê bes wextê ez hecekirina mirova dibînim ez wisa Keyfa wan coşa wan dibînim. Gelek wextê ez dibînim keyfa wan min te hemû hez de gotî zehmetiyên min ji bîr. Westandin diçe. Diçe tiştek namînit. Ece wisa bûye. Ama bi rastî jî hecekirina hezkirinek zêde mezin heye weke ku te jî gotî hezkirinek heye ew coş û ew eleqe dide ji bîrkirin. Ne wisa. Wek jinekê me got di nava malbatê de belkî erê pêşiya te hatibû vekirin wek jinek ciwan pêşiya te hatibû vekirin. Gelek jinê din belkî bi qasî te nexwediyê vê şensê ne. Yanî dixwazin vî karî bikin ango dixwazin ew jî hunermendiyê bikin, stranbêjiyê bikin ama li hemberê wan bi rastî jî nava malbatê de ango derdora wan hinkî çewsandin çêdibe, pêşiya wan nayê vekirin. Ji min re mesaj wisa mesela tên ser sosyal medyayê ji min re dinivîsin. Xwişkê tiştên wisan ez dixwazim lê malbata min wisa berê xwe nadite. Lê em kiç, em jin, em çend bixwazin, em çawa bixwazin em dikarîn ser bikevîn, em dikarîn dest bêxîn. Gotî bes dilê ji dil, divê ji dil bit yanî. Hemî tu ji dil bit. Egê tu ji dil bit hemî dikarî tu dikarî. Bi rastî jî bernamek gelek xweş. Em hêdî ber bi dawiyê ve diçin. Bernamek gelek xweş me fêm nekir dema me çawa qediya. Ez bawer dikim temaşevanê me jî bi keyf li me temaşe dikin, li vê bernameya me temaşe dikin. Ez bawer dikim ku ew jî wê wê keyfê dijîn. Em hatin dawiya bernameya xwe em ê bi stranê biqedînin ama ez dixwazim gotinê we ez ê pêşî bim ez bi rêdûr dest pê bikim. Gotina te ya dawî tu dikarî çi ji me re bêjî? Rê dûr em ê xatirê xwe bixwazin ji temaşevanan. Yanî yê got me sêr dike ez bawer im me ecibandin. Wisa ye eyn ez jî bawer dikim. Înşallah me ecibandin. Belê. Tişta tiştê got distê me tê em kirin. Belê. Înşallah tiştê xweş ê be. Belê. Riya te vekirî. Belê bide. Ez bawer dikim bi dilê wan e. Riya te jî vekirî be dîsa rê dûr. Riya te ronahî û vekirî be. Înşallah. Cihê hîn baştir hêvî dikim em ê te bibînin. Gelek gelek spas ji bo alîkariya te jî. Dîsa Rihan ez gotinê te bigirim ê dawî. Belê mamosta ez gelek gelek spas dikim ji we re me kirine mêvanê xwe û lêbarina xwe jî dixwazim gerekî qusûrekê me hebitine. Ji bo mêvanên me yên din jî yê pêş me seyr bikin me. Çawa bêjim. Ti qusur tune ye bawer bike bername gelek baş derbas dibe ez wisa bawer dikim. Ez gelek pê keyfxweş bûm. Em jî keyfxweş bûn. Hêvîdar im dilê hemiya jî bêt ji me aliyê jinan de jî bila gotî ti car nebêje ez nikarim nebikî. Ti çi bixwazî ji dil bêt hem tu dikarî hemû kare bikî. Bêjî gotî zêdetir ji bo jinê jî zaten. Spasiya dikim mamosta. Hîn her hebin. İnşallah carek de hem du bibînin. İnşallah hîn em cihê hîn hîn çêtir inşallah me hebû din bibînin. Rihan can dîsa rê dûr gelek gelek spas dikim. Di rastî bernameya we hebû hûn ê ji vê bernameyê derkevin hûn ê bigihêjin bernameyek din. Yani di nava vê xebata zêde de we cî ji me re veqetan û hatin tevlî mêvanê me bernameya me bûn. Hûn bûn mêvanê bernameya me ez gelek gelek spas dikim ji bo we. Ez ê xatirê xwe bixwazim me paşê bi stranê em ê berdewam bikin. Em ê bernameya xwe bi stranê biqedînin. Belê temaşevanê neca ez bawer dikim bi bernameyek gelek keyfxweş me bi hev û din re derbas kir. Du ciwanên gelek bi rastî jî hêja û gelek sipehî û dilê wan ku şewqa xwe daye rûyê wan dîsa rihê wan bûn mêvanê bernameya me ji bo hatina wan gelek em keyfxweş bûn. Li ser navê we jî ez ji we re sipas dikim dîsa. Ez dibêjim heta bernameyek din bimênin di xweşiyê de dem baş. Dema tu dikenî hemîşên dimirin Birînên min dikevin gulê dibişkivin Dema tu dikenî hemîşên dimirin Birînên min dikevin gulê dibişkivin Li ber bayê kezîn te bilbila lo viştivin Hemî demsal bihar e dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Canê dema tu dikenî Ay dema tu dikenî Hemî demsal bihar e dema tu dikenî Yarê dema tu dikenî Canê dema tu dikenî Ay dema tu dikenî. Hem hekîm e hem loqman e sîneyê derman e. Awirê te fermandar in dilên hicran e. Hem hekîm e hem loqman e sîneyê derman e. Awirê te fermandar in dilên hicran e. Kê dipirse ji fermanan, kê dipirse ji neyaran. Hemî demsal buhar e, dema tu dikenî yarê, dema tu dikenî canê, dema tu dikenî ahoy, dema tu dikenî. Hemî demsal buhar e, dema tu dikenî yarê, dema tu.